Ev demê hewe baş hevalan, hîn çawan in hîn baş in. Çîroka me ya evro bi navê Helamet. Hebû nebû kes ji Xwedê meztir nebû. Baxçeyek hebû reveka çîçka lê diçerî. Baxçevan gelek ji çîçka tore bû û got. Diviya ez van çîçka ji baxçeyê xwe dûr bikem. Baxçevan rabû bi şevê helametek çêkir û di nav baxçeyî de çikiland. Berê spêdê çavê çîçka bi helametî keft û got. Herê, baxçevanî zîrevanekê danaye ber baxçeyê, em dê çi kein? Roj borîn çîçik birsî man û newêran biçine nav baxçeyê. Çîçkek ji wana got. Ez bêjim ew zêrevane ne miroveke her dolivî. Ez direvim çim xwe nêzîkî wî kem. Ne ne dê te kujît. Çîçik berev helametî ve diçît û xwe nêzîk diket û dibêjîtê. Ka gopalekî bidane min. Werin werin ev e ne mirov e helamet e. Hemiyan pêk ve dadane ser helametî û nav baxçeyî û spasiya wê çîçka zîrek kirin ya ku ew ji birsê û tirsê rizgar kirîn. Hevalam li vêrê em hatîne dumahiya çîroka xwe ya evro. Bimînin bi xêr, bi xatira hewe.